Guhdarên Hêvî FM dem baş, ez Arya Hacî bi we re me di programa Nûjdar de. Em niha li hola Nûjdar Kisra Mistefa ne pispora di nexweşiyê zaroka de. Niha bi me re ye Diya Zêna. Diya Zêna, Zêna çi bela wê te aniye cem doktor? Dê Zêna ev şixulê di sê roja ye ishal pêr çêdibî. Heraret tê ser, xwarinê naxwî û wilo heme xira, gêj e. Min got Zênim ya çi dextor kim ka çi bela bîya. Ev çend roj e wilo lê hatiye? Xwedê ev şixulê sê çar roj e wilo pêr çêdibî. Ev cara pêşî ye tu wê tenê cem doktor? Xwedê ev cara duwê stênî. Em hêviya silametiyê jê re dikin. Silav, spas, ehil û sehl. Em niha derbas bûn cem Doktor Kisra. Dem baş doktor. Serçava. Niha nexweşek bi navê Zêna derbas bû li cem te. Em dixwazin zanibin te çi ji wedayê wê fêm kir? Belê. Zêna emrê sal û heyvek e. Hatiye rexme bi qiseta ishal û heraret ev sê roja zarok haret tê ser û zikê wî diçê. To me pirsa ishalê jê kir ka ishalê xwîn heye xwîn tune, ishalê maî ye ne maî ye, vereşandin tişin murafiq pê re hene vereşandin heye. Van ji me re got vereşandin tune, me got sermayê heye, ev sermayê ketiye bêvlayê diherikê kuxik. Bêje wela bêvlayê diherikê ema kuxik tune. Teban niha ev nexweşiya haliyen di vê wextê salê de û îsal bi zad gelkî darice. Zarok bi sermayê dikeve ewilî. Piştî rojkî du roje dibelişê pê re vce ishal û heraret. Taban teşxîsa vê halê em bijîn iltihab meyda em'a û vey taban galiben iltihab meyda em'a veyrûs ye. İltihab meyda em'a nexweşîk gelkî darice û taban her wextê salê çêdibe. Bes fusulên muayen hene bêhtir tê de çêdibe. Yanî ferdan iltihab meyda em'a cersûmê bêhtir havînê çêdibe. Ji xwarina nepaqij, ava nepaqij. İltihab meyda em'a fetra payîzê û zivistanê adeten ji sermayê çêdibe. Em dijîn iltihab meyda em'a veyrûsî. Ha îlaca îlacatê iltihab meyda em'a ser tebîeta nexweşî dimîne. Heke cursûm bê taban divê dermanê iltihaba bistînê û ehem jî di iltihabatê meyda em'a tawîda şewared yanî ava emlaha em din zaroka. Di iltihab meyda em'a veyrûsî de em adeten dermanê iltihaba yufeddel ilmiyen dinedî yanî. Em carna derman sivik didin ji ber wîqayê yanî bes ehem şî di îlaca iltihab meyda em'a de inu sewale biewdînê zarok nekevê cefafê de hewcê meşfê nebê. Ektir tişt em jê tirsin di vî mewdûî de inu vereşî hebe. Wextê vereşî tune bê zarok diewdînê ishala xwe. Lê mucered ket mewdûa vereşiyê de hîdî zarok nikare biewdînê dikevê di cefafê de û hewcê sîroma dibê. Û kemîk baş zarokê me yê vî wextî yê yê vî heyvê bizat hewcê meşfê dibin em sîromê ji wan re deynin. Dikevin di cefafê de lilesef. طبعا علاج ام علاج حرارة خافض حرارة الدنيا جبر موضوع حرارته وكم قلت يفضل عدم اعطاء دواء التهاب مرافق خاصه وقت قصه صرماي هبي شكو التهاب معده مع فيروسي علاج عارضي يعني حالة خو بس اهم شيء حجر الاساس في المعالجه هو تعويض السوائل والشوارد ليه ام جانا درمان التهاب سفك ددن جبو وقائي كونه بيئه بالاصل بشكي يعني nepaqij e yani. Yanî niha bê ji birî dermana tişta herî baş sewail in. Ehem şî sewail. Taban niha rexma gelek ehl yanî çik şae heye hemyê çêkin. Hemyê sarimê عند الطفل المصاب بالتهاب معده وامعاء. عادة الطفل المصاب بالتهاب معده وامعاء يفضل تحمية جêr çênekî. Yanî divê xwana wî baş bê deqena ti jê re ew taqa jê çi tu biewdînî. Em çi dikin carna em dijinê bila piçkî xwanayê sivik be yanî tiştin hene ishalê zêde dikin. Fîkîn mueyin hene ishalê zêde dikin, xidrin mueyin hene ishalê zêde dikin. Em bêhtir îtîmadê ser xwana piçkî imsakî çêdike. Weka ferzan birinc, betata, gêzer, sêv, moz ev xwanê he bil adê piçkî imsakî çêdikin. Taban zarok wextê piçkî mezin bê ser sal kire bê. Zarok wextê ser sal kire bê em difedilîn îtîmadê ser mast jî bike. Ew jî muqebid e yanî. Lê heke zarok va tişta nexwe ti mane nîne xwana adî bixwe. Yanî ehem şî inu xwanê biewdînî. Teqena ew taqeta jê çûyê biewdînî. Teyib doktor niha zarok in di emrekî piçûk de bi war çêdibê. Nikarin xwarinê bixwin wê çawa bê? Temam. Zaroka gelkî kiçik bê û îtîmadê ser şîrî diyayê bê ferzan zaroka çarhevî pênchevî em bijim dê şîr zêtir bidiyê. Yanî ferzan te her du saet sê saeta dayê bike her saet û nîv. Teqena ew tu wiha tişta biewdînî. Taban emarê kiçik gelkî em em ava em lahe nadin zaroka. Yanî zaroka çarhevî pênchevî em. Zû zû newêrin ava em laha bidinê. Em bêhtir dibêjin diyê bila şîrê xwe zêde bidiyê ku xasin îtîmadê ser şîrê diya wî bê. Û teban zarok wextê ser şîrê firincî bê em carna şîrin mueyen didin tibbî ne ji ber halatê ishalê. Lê hesren zarokê ser şîrê firincî tenê bê kê nayê ser şîrê diya xwe bê. Ema zarok ser şîrê diya xwe bê yufeddel ser şîrê diya xwe tenê mîne. Baş e doktor, saeta te gelkî xweş bê. Xêr û selamet.